Guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Sê Kurdên Xeşîm. Sê Kurdên Xeşîm. Rojekê ji rojan sê Kurd rastî hev hatin. Bûne hevalên hev û bi hev re berê xwe dane rê çûne bajarê Stenbolê. Navê yekî Xêro bû, navê yekî Mêro bû, navê yê din jî Şêro bû. Xêro misilman bû, Mêro elewî bû û Şêro jî êzîdî bû. Ev her sê kurd bûne hevalên hev û aşt û barîşt dane ser rê û çûn, pir çûn yan hindik çûn westiyan. Havîne tavê pencên xwe ji jor de avêtine ser erdê. Ne ins dihêwişîne ne cins. Hemû tişt daye ber xwe û bi germa xwe dişewitîne. Nîvro ye, ro diximxime ji wan hevalan yekî got. Gelî birayan, em gelek erd meşiyan. Xêlê erd hatin. Em westiyane. Werin em ciyekî sî ji xwe re bibînin, qasekî bêhna xwe bistînin. Û dîsa rabin bi rê dikevin, herin. Her du yên din jî westiyabûn gotin, Erê welleh xebera te ye. Em ê rûnin, nanê xwe bixwin, tîbûna xwe jî bişkînin, paşê em ê dîsa bidin ser rê û herin. Xêro, mêro, şêro, çûn, çûn, ha vira, na dera han, ha vira, na dera han, heta gihiştim baxekî. Nihêrîn baxekî xweş e tê de tijî darên sêva, hinaran, hirmiyan, xoxan, zerdeliyan, Devê te li çi bigeriya tê de hebû gotin. Em ciyekî ji vir çêtir nabînin. Hema li vir li bin dara gûzekê em ê li ber siya wê bêhna xwe bistînin. Nanê xwe bixwin. Hêsa bibin heta germa rojê bişke. Îcar em ê berê xwe bidin Stenbolê û dîsa bi riya xwe ve herin. Xêro, mêro, şêro çûn li bin dareke gûzê sekinîn. Cuhek jî di ber re derbas dibe. Xulxula avê ye. Ka ji wî cî yî çêtir çi êdî heye? Her sêkan xurcînên xwe ji ser milên xwe hildan, danîn erdê, rûniştin. Ê, rê hatine, westiyane. Xwe dirêj kirin û cî bi cî di xew re çûn. Xêlekê bi şûn de rabûn, birçî ne, xêro mêro şêro ketine nav wî baxî, hinek sêv, hinar, her çi kêfa wan xwest çinîn, danîn ber xwe, nanê xwe jî ji xurcînê derxistin, her yekî nanê rê çi bi xwe re anîbû. Hergê îsot be, hergê penêr be, nan, mirtoxe, hergê çi hebe danîn ser sifriyekê û tevayî nanê xwe xwarin. Xêro, mêro, şêro hîn xwarina xwe temam nekiribûn, xweyiyê baxî ji wê de hat. Ev bax baxê kê ye? Tu nabêjî xweyiyê vî baxî yekî Tirk e. Navê wî Qarabaş Bey e. Qerebaş Bey mirovekî zilimkarî çikûz, bêrehm bû. Şev û roj li nav baxê xwe digeriya. Wekî tu mirov, zarok, teyr û tû û terewîl nekevin baxê wî. Tiştekî jê nexwin. Ji bona sêvekê yan hinarekê wî pişta çendik û çend zarokan bi germa şiva destê xwe şîn û reş kiribû. Qerebaş Bey hat, ser serê van her sê Kurdan sekinî. Ji hêrsan lê lê ye biteqe. Dît ew sisê ne. Tirsiya dê çi bibêje. Zarok nînin. Wekî pê germa şiva destê xwe pişta wan reş bike. Berî wan bide ji baxî derxe. Li yekî bixe dê her sê rabin pişta hev bigirin. Hingê pûrta wî dê bidine bayî. Fikirî got heger fenekê nekim ez nikarim heyfa sêv û hinarên xwe ji van vekim. Rûnişt, kêleka Xêro, Mêro û Şêro pirsî, ka kî ne, bi kû de diçin? Mêro got, Ez ji Dêrsimê me, Elewî me, diçim Stenbolê. Şêro got, Ez jî ji Şingalê me, Êzîdî me, ez jî diçim Stenbolê. Xêro jî got, Ez ji Amedê me, misilman im, diçime Stenbolê. Xweyiyê baxî deng nekir, di dilê xwe de got, Ev pir baş e. Ez ê niha heyfa xwe ji wan hilînim. Zîvirî şer ser Şêro û got, Baş e. Ey Êzîdî, ev her du hevalên te yek misilman e jî yê din ji dînê min e. Yê din Elewî ye lawê Hezretî Elî ye. Elî zavayê pêximber e. Ew jî birayê me ye. Heqê van her duyan jî heye. Bên baxê min bidin, bikin, bixwin, tu êzîdî ye lê tu çima tevî wan ketî nav baxê min û te sêv û hinarên min xwarin. Xwarina wan helal e lê ya te na, xêro mêro xwe ker kirin. Xweyiyê baxî Gopalek girt destê xwe û ew ê êzîdî da ber gopalê bi têra xwe lê da. Lê da û ji baxî derxist. Hinekî bi şûn de xweyiyê baxî zîvirî ser mêro got. Hevalê te xêro misilman e. Dînê wî heq e. Dixwe bila bixwe. Lê hela lê helal be. Lê tu çima ketî baxê min? Ka bibêje heqê te çi ye? Xêro xwe ker kir. Qerebaş Bey rabû Ev jî da ber şivdaran, ew qas lê xist wekî pişta wî reş û şîn kir. Paşê ji baxî qewitand. Him ma kurdê misilman. Xêro ma bi tenê. Xêro jî di dilê xwe de dibêje ji min re çi? Gotina xweyiyê baxî rast e. Em misilman birayê hev in. Heqê min heye malê wî bixwim. Ji min re tiştekî nabêje. Ew her du hevalên min çûn, bila herin, ez ê têra xwe pal bidim, bêhna xwe bistînim, paşê rabim bi riya xwe de herim. Xweyiyê baxî dît kurdê misilman tenê maye. Îcar zîvirî ser wî û got, Xêro navê te ne bi xêr be. Xêr û xîreta te serê te bixwe. Ne merd lawê ne merdan. Ewan hela kafir in. Ketin baxê min, dilê wan li ser mal û milkê min neşewitî. Sêv û hinarên min xwarin. Ne axir tu misilman î, tu çi re ketî nav baxê min? Ew hindik bûn, tu jî bi ser wan re zêde bûyî, hey xayino kurdê bê îtîbar, welleh tu ji wan xerabtir î, gunehê te hîn zêde ye. Rabû darekî qutî qalind girt, destê xwe lê da, Hetanî darê destê wî li ser pişta Xêro şikest. Got de îcar here, bi kotek û pehînan ew jî ji baxî derxist, ew jî çû. Îcar em bên ser dersên xwe. Binihêrin, ka îro me çi ders ji hevaltiya her sê Kurdan Xêro, Mêro û Şêro ji xwe re girt. Gerek mirov çi ol be, çi reng be, çi milet be, çaxa hewceyî alîkariyê bûn, bi hev re alîkar bin. Her kes birayê hev yê mirovahiyê ne. We dît zilamê Tirk wê çaxê û yê heta wexta me jî di rêya olê re hinekê henekê xwe bi me Kurdan dikin. Bawer im ew heyam û wextê wan zordaran diçe û heyamê biratiyê li dar e. Dîwaro de bibêje çima dibêjin destê tenê deng jê nayê. Destê tenê deng jê nayê. Bi vê em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Em spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Merwan ser weşana zindî û kontrolê dikin û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.